Jimareka navdarên Komarî plan kirine ku roja Sêşemê dema ku Serokê Berê Donald Trump xwe radestî dadgehê dike, ew xwepêşandanê li New Yorkê bikin û dibêjin ev dadgehkirineka siyasî ye egerçî hêşta nehatiye naskirin ka gelo hûrkariyên tawanberkirina Trump çi têda ye. Dadgeha Manhattan a bajarê New Yorkê lêkolînê li ser bertîla diravî ya Trump daye xanimeka filîmên seksî Stormy Daniels hemberî bêdengkirina wê dike li demê hilbijartinê serokatiyê li sala 2020 ê. Em çaverê çi bikin ji wan xwepêşandanan? Doktor Kirmanc Gundî, mamosta li Zankoya Tennessee State li bajarê Nashville bi me re ye. Spêde baş doktor yanî berî ez pirsyar bikim ka em çaverê çi bikin, min dixwest bipirsim ka rast e wek gelek kes dibêjin tawanbarkirina Trump serketina sîstema dadweriyê li Amerîka? Bi spêde başkekê dexîl dadgehîkirina Donald Trumpî rojekê baş e wekî te amaje pê kir bo serkeftina sîstema qanûnî ku hemî kesek li beramber qanûnê de êksan e. Wekî dî dîtina min rojekî nexweş e bo Amerîkayê ku bibînîtin êkem serokê wî wê welatî bihête mehkûmkirin bi hindek babetên îcramî tawanên mezin bi taybetî layenê exlaqî ku pere dabîte Stormy Daniel ew pereş perê kampênî bîye ne li gîrfanewî hatîte derve ewe jî bo xwe muşkîleke paşan her Stormy Daniel niye xanmekî dî jî heye bi navê wî jinkekê dî bi navê Karen McDougal û hindekî dî jî hene îhtîmala ewan jî li anî îcrayî dadgahî şehadetê bidin. Lê wekî te amaje pê kir rojekî baş e ew deçîte dadgehê sêşembê deste pêş dadwerî dadwer êk bi êk curmekanê wî dixwînîtewa. Li wî haletî ew li wî dihête pirsyarkirin ku aya ew wesa dihizir xetabar e an ne xetabar e. Wî wextî Donald Trump dibêjîtin ku guilty or not guilty. Belê bêguman yanî wekû ew dibêje û da bar parêzerên wî jî dibêjin helbete ew red dike yanî ew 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 pesend nake van tawanên li dijî xwe dibêje her wesa nebûye. Donald Trump çi cara hîç tiştek qebîl nekiriye ku li dijê wî hatbîte gotin keke Kewate. dexîl wekî mendalekî hemî tiştek red kirîtewa hemî hemî gawa kesek axiftine kirdibî ew xelk xirab bûyne Donald Hemî gawa wekî firiştekî bûye û birîtir rêzê Îsayê ku hîç kesek wekî hendî wî bo krîstiyanetî xizmet nekiriye, kesek bo reşa xizmet nekiriye, kesek bo Amerîkayê xizmet nekiriye. Ya wî hemî gawa di zeniyeta taybet. Kewate doktor min dixwast ez bizanim yanî proseyê dadgeh dadgehê bizanim. Dadgeh dê piştî wêna jî gema dema ku dibêjtê ku tu tawanbarî yek du sê çar dibêjin 13 tawan li ser in. Ji bo vê bi tinê 13 tawan rengê tawanan li ser in. Lê naverokê wan diyar niye. Lê ew bi xwe kês hemû kêsa mesela bertîlê ye û daye xanimekê. Min dixwest ez bizanim yanî dadgeh dê ji nû dest pê bike bi amadebûna wî wê beramber wî bêje tu tawanbarî filan filan wî wî delîve nabe ji bo berevanî ji xwe bike. Na it's wekî yek wekî pre trial e wekî berî dadgehiya dadgehiya serekî bîtin ku wê rojê hemî tij li wî bihête bihêt li ser wê curmê bihête behskirin. Ew destewêrê dê bêjne wî ewe curmên te ye. Ew li wî wextî dibêjîtin wekî min amaje pê kir dibêjî qebîl dike an red dikatewe ku 100% red dikatewe. Bes hemî tiştekî dibênê ew sêşembiya bêtin xelkê Amerîkayê cîhan de zanin êk êkî ew tawananê ku Trump pê hatîte xetabarkirin tawanbarkirin ew hemî curm çi ne. Heta wî wextî wekî te amaje pê kir 13 na an zêtir in kesek cuziyatê wî nizanît. Belê doktor em çaverêyî çi dikeyn? Yanî navdarên komariyan û bi taybet jî piştevanên serokê berê Donald Trump gotine ew ê herin New Yorkê û ew ê xwepêşandanê bikin û nerazîbûna bikin li ser beramber biryarên dadgehê. Ev yek a dudwa jî Trump bi xwe daxwaz ji piştevanên xwe kiriye ku xwepêşandana bikin û nerazîbûna bikin li dijî vê vê proseyê. Û her li ber hendê ji wîlayetê New York, FBI, Secret Service. Polîsî lokêl hemî pêk ve şol dikin. Ez bêjim 35,000 polîs bo sêşembê divê wê dibin li wê herêmê dibin navçeyê dibin ku nehêlin bi hîç corekî hîç xişûnetek rû bidatin lê dîsan jî îhtîmalê xişûnetî heye û ewey Trump jî dekatin hemî bo berjewendiya xwe ye. Meseleyê ewey carekî dî xwe kandîd kirîtewe bibîtewe serok çunke wextî debîte serok komelek heq îmtiyaz heye heq heye ku bi taybetî bo mesaîlî qanûnî û şikayet lêkirin û ew tiştane dekewîte ser wê hindê sitting president prezidentî Kat li Seray Spî hendî li Seray Spî bîtin hîç babetekî qanûnî wî nagirîtewa û tedîçî ji wextî li wêrê bû gelek muhawele kirin tiştek nehate kirin heta wî ku têrma wî xilas bî bes dîsan jî ewa seretaya bo rima rûxandina împeratoriyeta Trumpî meselê keysa de Stormy Daniel ewe êkema keysê dî jî bi rêkê vena. Û dibêjin ev e pisanahîtirîn yan piçûktirîn kêse li dijî Trump bo nimûne ew kêsa ku handere handana piştevanên xwe ku êrîşî kongresê bikin ew tiştê herî mezin e lê dîsan wesa tê gotin ku ew meselek siyasî ye. Doktor min dixwazim bipirsim eger hat û dadgehê serokê berê tawanbar kir. Yan cizayek zîndanê bo nimûne li ser dane. Wî dê maf hebe careke dî xwe kandîd bike ji bo hilbijartinan yan na? Na, na. Wextî hate mehkemekirin, biryar li ser da termit curmekan ser wî sax bûnewa, hukmê wî hate diyarîkirin, ew mafe niya bê careke dî xwe hilbijêrîtin û di qanûna New Yorkê jî kekî dexîl Wextî dadgeh dest pê dikatin heta xilasbûna wî şeş heyva. Şeş heyva. Lê em îhtîmalî ewe dabinên ku Trump û tîma dadwerên wî, loyê parêzerên wî hewl bidin berdewam taxîr bikin, giriftî teknîkî dirust bikin heta ku bigihete Wextê hilbijartinê lê dîtina min bo wextê diyarkirinê bo mudetî şeş heyvê ku heye îhtîmala zor zor bixayenîtin şeş heyvê dî bihête dirêjkirin lê dîtina min hemî tiştek dihête dîmayî bi dîmayî êtin berî hilbijartina serokatiyê. Belê lê di me de demê kampêna hilbijartina de bêguman wî dî maf e be eger nête nête cizakirin yanî yan hukmek zîndan yan bo nimûne tiştekî wisa li ser nête dan wî dê maf e be beşdarî hilbijartina bike heta eger desteserkirî be jî wî maf heye bêtin kampênê bike ji bo ku Destbeser nayête kirin îlla eger mehkûm bikirêtin. Mehkûm bikirêtin û tawanê wî li li qîbelê dadgahê bihête bihête qebîlkirin hakim hakim biryar ser bida îlla li wî wextî ye ku ew neşêtin careke dî xwe bikatewe kandîd. Doktor Kirmac Gundî mamosta li Zankoya Tennessee State li Nashville bi me re bû. Gelekî spas.